heval neja ez di şahs Ferzat Kemangerde roja hemû mamosteyan pîroz dikim, roja we hemûyan pîroz be, roja me hemûyan pîroz be. Di erdnegariya me da mamosteyên me di pir şertên zor zehmet da karê xwe dikin. Em ev 4-5 salên dawî binêrin em ê bibînin ku mamoste dibin kîjan zordarî, dibin kîjan zextan da dixwazin perwerdehiyê bidin zarokan. Bi hezaran mamoste bi KHK'yan hatin dûrxistin. Bi hezaran mamoste îroj tayna wan nayê kirin. Dîsa di meha Sibatê da kanûneke derxistin ku kaşo ji bo mamosteyan derxistin ku lê tu berjewendiyek mamosteyekê jî divê kanû de tune ye, xwestin cudahî têxin navbera mamosteyan û perwerdehiyê bikin malê taybetiyê. Lê li dijî hemû ew kayaka, li dijî hemû ew netayîkirina mamosteyan, li dijî tune hesibandina îradeya zarokan û ya mamosteyan, îroj em dibînin dîsa bi hezaran mamoste ji bo mafê xwe, ji bo keda xwe di kolanan de ne, nav tekoşînê de ne, nav berxwedanê de ne. Ez ji vir dixwazim wê peyamê bidim ku di tekoşîna ji bo perwerdehiya bi zimanê zikmakî û di heman demê de bi zanistî em bi hevdûra dimeşin. Ez jî wek mamosteyeke ciwan ji vir dixwazim bînim ziman ku ev tekoşîna me hemûya ye û çi dibe bila bibe em ê perwerdehiya bi zimanê zikmakî û zanistî bi hevdûra ava bikin. Ez careke din roja we hemûyan pîroz dikim û careke din dibêjin em ê bi hevdûra têbikoşin, em ê bi hevdûra serbikevin û em ê bi hevdûra biguherînin. Bi xwe û xweşiyê de.